Belê temaşevanên birêz li ser pêşveçûnên Îranê û berdewamiya encamdana xwenîşandanan li Rojhelatê Îranê û Îranê vê babetê li gel mêvanê xwe Doktor Ebdurehman Xelîl siyasetmedar gotobêj dikin. Doktor hevdema te baş be spas ku tîro mêvanê me ye. Ji xwe bi tenê di heyama 17 rojan de xwenîşandanên nerazîbûnê ku nerazîbûna xwe nîşan dan li ser şehîdbûna Jîna Emînî ew xwenîşandan bûn xwenîşandanên seranserî li seranserî Îranê. Ev yek çi wate û çi şirove jêr tê kirin di destpêkê de? Doktor? Alo. Doktor eger tu dengê min dibihîze? Têwe. Belê. Li ser pêşveçûnên Îranê ku bi tenê 17 roj li ser xwenîşandanên Rojhelatê Îranê derbas dibin. Di heyama 17 rojan de xwenîşandanên şermezarkirinê li ser şehîdbûna Jîna Emînî ku niha piştî 17 rojan bûye xwenîşandanên seranserî. Yanî li tevaya bajar û bajarokên Rojhelatê Îranê û Îranê bi xwe jî zêde dibin, xwenîşandan û berfireh dibin. Ev yek çi wate û çi şirove jêr tê kirin? Berfirehbûna xwenîşandanan. Elo. Doktor, dengê te dibihîzim me doktor. Ez dengê te baş dibihîzim. Nizanim eger tu dengê min dibihîz ya na. Ez dengê te dibihîzim. Baş, ez ez pirsyara ez dubare bikim pirsa xwe. Min pirsyara te guhdarî kir. Zor spas. Ser çava. Silav û rêz ji we re û ji hemî karmendê arkê re û ji temeşxanê we re. Gelekî bi xêr. Bê guman ev serhildana niha ne ya yekemîn e li Îranê çêdibe. Di 2009 de çêbû û 2019 de çêbû û aniha ev serhildana hinê ya di bin navê Qîza Kurd Jîna Emînî de ew bû simvula wê. Belê ji ferq û cudahiya vê serhildanê çi ye? Ya 2009 ji bo întîxabatê serokatiyê bû. Ne ji bo rejîmekî biguherin an ji bo zulmê bû. Ya 2019 ji bo navê wê serhildana benzînê bû nizanim ya elmuhim tiştê aborî bûn. Eva niha sum wek gotî lozungê ku têne kirin ne di bin navê mesailê aborî de ne, di bin navê zulma ku miletê Îranî dibihîzin. Pêşî ji Kurdistanê dest pê kir û tişta herî baş hemû miletê Îranî, şiûbê wê bi wek gotî bi hemû rengê xwe ve çi Bilûcî, çi Ereb, çi Furs, çi Azerî li hemû bajarê wê tev de bûne yek û heta wextê lozunga godhildan digo Kurdistanê em te ji bîr nakin, em te bi tenê nahêlin. Evaya tiştekî gelekî cihê şanaziyê ye û tim û timam jî dibakin ku ino diktator û rejîm divê bê roxandin. Lê. Yanî em karin bêjin êdî ev xwenîşandan bi tenê nema xwenîşandanên nerazîbûnê ye, belku bûye şoreş li li seranserî Îranê. Xwedê mamosta ji bo ku em wek gotî rastî jev re bêjin lozunga wek gotî em bêjin şoreş ji ber ku mesailê ilmî de şoreş tiştnî dîtir hîne jê re dibin. Heta niha navê wê serhildane. Ji ber ku di wextê bû şoreş divê qiyadak wê muwehed hebê, divê lozungnî xas hebin hemû pê multezim bin, divê yanî gelek tiştê navê wê şoreşî elmuhim heta niha ê min di bîr û bahweriya min de hîna di merhela serhildanê de. Baş, yanî Lê serhildaneke giştî ye ji hemû miletê Îranî re. Ne ji cihekî û di. Doktor yanî ji xwe di destpêkê de sloganên nerazîbûnê li ser şehîdbûna Jîna Emînî dihatin bilindkirin. Niha ew slogan hatin guhertin. Wekû me got yanî di heyama 17 rojan de. Li seranserê Îranê ne bi tenê li Rojhelatê Kurdistanê belku li bajar û bajarokên Îranê yên din jî xwenîşandan bi rê ve diçin, roj bi roj berfirehtir dibin. Ku li 103 bajar û bajarokên Îranê û nêzî 50 zanîngehên mezin xwenîşandan têne lidarxistin û bi rê ve diçin. Yanî guhertina sloganan, berfirehbûna wê çi wateyekê dide? Evaya nîşaneke gelek Evaya nîşaneke gelekî baş e û em hêvîdar in ku evaya pêş de herê û evaya wek gotî bigihê astekî asta ku bibe şoreşa hemî gelê Îranîn û ji bo roxandina vê rejîma heya xwînmij ya xwînreş ya wek gotî hevqas diktator li ser vî miletî 40 sala zulm û tadayî kirî ku vê rejîmê biguherin. Lê heta niha em nikarin bêjin şoreşe ji ber ku hîna gelek wek gotî tişt jê re lazim in. Em hêvîdar in ku du tiştê esasî wek gotî bibin stûna pêşketina wê. Yek, esker xwe jê bidê alîkî, esker bimênê milet re, mewqifê milet bigirê, esker ne ez wextê dibêjim esker ez ne behsa pasdara dikim û ez ne behsa wek gotî Lîwa El Quds dikim. Ez behsa cêşê Îranî dikim. Ev yek û nîqabatê umala û bi taybet umalê neftê. Evana ku tev de piştgêriya vê bikin wê bikeve astek gelekî pêş de û wê emela necaha wê û serketina wê wê gelekî hebe. Em hêvîdar in ku di rojê pêş de ev tiştê nê çê bibe. Baş doktor ji xwe beriya çend rojan Îran xaka Herêma Kurdistanê kire armanc yanî hevdemî encamdana xwenîşandanan li Rojhelatê Kurdistanê û Îranê Îran êrîşî xaka Herêma Kurdistanê kir. Gelo bi nerîna te heta çi radeyekê êrîşkirina Îranê ji xaka Herêma Kurdistanê re wê fişarê li ser rejîma Îranê kêm bike? Gelo wê karibe em bêjin kêşeya xwe bi armanckirina Herêma Kurdistanê çareser bike? Ew ev wek gotî ne siyasetik nû e, ev siyasetik kevn e. Ev rejîmên diktator daîmen dixwazin kêşeyê xwe yê di nav de derxin dervî sênîrê xwe. Ev yek û ya di dua jî anha em hîvîdar in ku ev serhildana aştiyane a silmî berdewam bike û nebe museleh. Ji ber ku anha Îran rejîma Îranê bi hemû a wek gotî hawayî dixwaze bike şerekî çekdarî ji bo ku bêje eva muamerak duwelî ye ji bo xelkê bi çek û hesin û agir bişewitîne. Û bêguman mesela wa di ser mesela miletê Kurd û Herêma Kurdistanê ev çîrokek dîrokî ye hingî ji Kurdistanê azib ne tenê ew jî hemû rejîmên wek gotî ku Kurdistan bin dagîr kirine Tirk jî û Îran jî û heta Sûrî û Iraqî jî wextê ku ji wan re teng dibe mesailê xwe yê hundir de dixwazin bavêjin dervî hidûdê xwe û nimûne mesela wek gotî Herêma Kurdistanê ji xwe re dibînin kelemek li pêşiya xwe. Ji ber wê yekê dixwazin vê meseleyê em hêvîdar in ku hêza navdewletî bi arkê xwe rabe bedaxewe heta niha Hêzên mezin hên bi ti erkê xwe nerabûne. Gotin na dibêjin, beyan na derdixin bes evaya ne kafî ye. Belê, zor spas ji bo Doktor Abdurehman Xelîl siyasetmedar îro tu mêvanê me bû zor spas li ser şiroveya te.